Ji Şehba, Heleb, Minbic û niha şerê herî giran yê li Bendava Tişrînê tê meşandin, di kesayeta van şehîdan de carekî din em soza tolhildan, soza xwedî li wan derketin û şoreşê bi serxistinê didin. Elbet di pêvajoyekî ku niha li cîhanê, li tevahî Rojhilata Navîn di astekî herî jor de kaos û krîzên ku tên jiyankirin, kombûna hemû jinan, hemû rengên jin, Ji Kurd, Ereb, Suryan, Aşûr, Ermen, tevahî jinên ku niha li vir rûniştine di bin dirûşmeya an wê bi jin ev cîhan biçê serî an jî wê jiyan li me heram bê, di serî de Bi dengê hemû jinan, hemû rengên jinan yê ku li vir rûniştine, silavên germ ji vir heta Bendava Tişrînê heta Pira Qereqozaqê. Elbet pêvajoyekî ne tenê Bakur Rojhilatê Sûrî, ne tenê Sûrî, cîhanek di nav qeyranê de ye. Ê ku vê cîhanê xilas bike, yê ku rizgar bike, yê ku carekî din azadiya gelan bi dest bixe pêşengiya jina azad e. Di vê manê de eger em hemî îro di sefekî de rûniştine, eger îro em peyamê xwe didin jinên cîhanê, eger îro bi vê rûniştina heyî em dixwazin carekî din ji zihniyeta dagirker a zilamsalar a cîhadîst re bêjin em hene û em ê hebin, eger ev cîhan wê rizgar bibe, eger mirovahî Wê di rewşekî pir ewle de bijî ancax bi şek bi sekna jina azad bibe. Ji ber wê ji hemû gelê me re û hemû rengên jinan ê ku niha li vir rûniştine. Em gerek vê bizanibin çawa ku îro li tu cî di Sûriyê de şer nîne, tenê şer niha li Bendava Tişrîn û li Pira Qereqozaqê tê meşandin. Ev tê mana ku destkeftiyên me, îradeya me, rengê jin, pêşengtiya jinê bi dawî kirine. Dixwazin vê bikin. Lê niha şerê ku tê meşandin, şerê mirovahî, şerê parastinê ye. Eger em ê bi ser bixin vê cîhanê, eger bi rastî jî em ê di welatekî bi ewle de bijîn, wê demê her jinek berî nan û xwarin û avê gerek berê xwe bidê parastinê. Bi dehan û bi sedan şehîdê me çêbûn. Eger di roja îro de jî hîn jî em şehîda didin, em gerek vê bizanibin ku ev zihniyeta niha hatiye li ser axa Sûriyê yê ku di bin navê hikûmeta nû de xwe bi nav dike, divê em vê fam bikin ku eger bi vê rengî bimeşe wê carekî din dijminahiya jinan di asta herî jûr de bê kirin. Yê ku me xelas bike parastin e. Yek ku me xelas bike rêxistin e, yek ku me xelas bike tekoşîn e. Li beramberî ya ku nav lê tê kirin weke hikûmeta nû ya Şamê kî xwediyê vê welatî, vê tekoşînê îro em in. Em ne mumkîn e di bin siya vê dagirkeriyê de bimînin. Ji bo wê weke YPJ, weke QSD ji hemû cîhanê re, ji hemû jinan re bangawaziya me ew e. Eger parastin nebe jiyanekî tarî û em ê nikaribin êdî çi sînora derbas bikin li pêşiya xwe bibînin. Ji bo wê eger em ê bixwazin azad jiyan bikin, pêşeng bibin pêşengê civakekî azad, wê demê gerek e di nav refê parastinê de her jinek yê ku dilê wê ji bo azadiyê lê dide, pêwîst bike zaroka xwe, pêwîst bike bi xwe, pêwîst bike cîranê xwe, di her di hemû taxa û bajaran de divê serîlêdan û pêşengtiya parastinê bike. Ji ber wê gelek jinan di Bakur. Bakur Rojhilatê Sûriyê de di astê herî jor de tekoşînekî pir mezin kirin. Eger îro hemû jinên cîhanê bala wan li ser pêşengtiya YPJ û hemû jinên ku xwe bi rêxistin kirine di bin siya Rêveberiya Xweser de û gelek rêxistinên niha yê ku li vir amade di asta herî jor de tekoşîn dikin, divê em ji bîr nekin me felsefeyekî ji xwe re hilbijartiye. Ew jî felsefa Rêber Apo ye. Di vê manê de ji hemû jinan re em carekî din vê dibêjin, An parastin an parastin. Eger îro li Bendava Tişrînê cengekî pir giran tê meşandin, ev ji bo parastina mirovahiyê ye. Ji bo wê carekî din em dibêjin ji hemû jinan re dibe ku di sefê parastinê de, di pêşengtiya şer de bikaribin cihê xwe bigirin. Eger em vê de qezenc bikin, em ê aşîtiyekî bi rûmet jî ava bikin, wê gelê me jî bi azad bijî û bi ewle bijî. Carekî din em dibêjin ji vir silav.